Dibistaneke ku perwerdeya olî dide li parêzgeha Mêrdînê ya Bakurê Kurdistanê yekemîn pêşbirka xwendina helbestên Kurdî saz kir. û di pêşbirkê de helbestên helbestvanên navdar yên Kurd hatin xwendin. Rêveberê dibistanê amaje pê dike ku di çarçoveya dersa bijarteya zimanê Kurdî ev pêşbirk sazkirine. Sahnede okuyan şiirlerimiz bizim jürimiz seçti. Desteya me helbestên ku dê bên xwendin hilbijart. Desteyê helbestên helbestvanên navdariyên Kurd wek Feqiyê Tayran, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî û Melayê Bateyî ku niha di roja me de jî hemdemin diyar kirin. Xwendekarên 27 dibistanên parêzgehê beşdarî pêşbirkê bûne û di encam de sê xwendekarên keç bi xwendina xwe ya xweş bi ser ketine. Okulumuzda bu şiir yaşamasından sonra Piştî pêşbirka helbestên Kurdî me pêşniyar kir ku li dibistana me pêşbirka stranên Kurdî jî vê saz kirin. Hêvîdarim di demekî nêzik de ew jî vê kirin. bundan çok gurur duyuyorum çünkü Kürtçe Ez gelekî şanazim. Bi zimanê xwe xwendina helbestan gelekî xweş bû. Hêvîdarim li her derê ev berdewam be. Ev di demekê de ye ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li dibistanan zaraveyên kurmancî û zazakiyên zimanê Kurdî wek dersa bijartê tên dayîn û li gor amarên Wezareta Perwerde ya Tirkiye di heyama 2021 û 22 de ya xwendinê de 20,000 û 265 xwendekaran dersa Kurdî hilbijartine.